Îro careke din malbatên girtiyên siyasî yên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di zîndanên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de seredana wan kirin û ji nîzîk ve rewşa wan şopandin û PYD jî ji wan re gotiye ku ew ê dikarin her roja duşemê seredana zîndanê bikin û kesûkarên xwe bibînin. Li gor agahiyên ARKê ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku îro demjimêr sê êvarê bi dema Qamişlo, malbatên serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di zîndanên PYD'ê de seredana zîndana Eleya kirin da ku kes û karên xwe bibînin û ji nîzîk ve rewşa wan bişopînin. Li gor malbata girtiyekî siyasî di zîndanên PYD'ê de ku rewşa tenduristiya hejmareke serkird û endam û alîgirên ENKS'ê di zîndanên PYD'ê de roj bi roj xirabtir dibe. Û bi taybetî ya her yek ji Dijwar Tewfîq, endamê Ofîsa Sekreteriya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava û Mihemed Îsmaîl berpirsê Rêveberiyê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Nafi Abdullah û Ebdulkerîm Hacî endamên Komîteya Navendî ya heman partiyê û Selah Beyro endamê Desteya Şêwermend yê PDKS'ê û Ferhan Hesen endamê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê xirab bûye. Ji alîkî din ve û li gorî çavkaniyekî ji Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ku malbata Alan Ehmed nûçegihanê û malpera wan ya Yekîtî Mîdya seredana zîndana Elaya nekirine û ji roja girtina kurê wan ve ew nedîtine û PYD rê nade wan. Çavkaniya Arkê her wiha da zanîn ku hemû girtiyên siyasî di zîndana Elaya de ne û tenê Alan di zîndana Cirkînê de ye û PYD ji girtiyan re gotiye ew dikarin her roja duşemê wan bibînin. Duh jî çekdarên PYD endamê Emîndariya Giştî ya Enekesê Mizgîn Ramadan ji zîndanên xwe serbest berdabûn û navborî ji Arkire ragihandibû ku rewşa tenduristiya hin serkird û endamên Enekesê di zîndanên PYD de gelek xirab bûye û pêwîstiya wan bi çareseriyeke bilez heye. Zindanê PYD de nexweş ketin wek mamosta Ehmed Smaîl, Dijwar, Ferhan, Babê Pêşo, Saz Neşet yanî teqrîben heft heştek ji wanakê nexweş bûn. Duh gihane Mişeşfa Nûr saet pêncî esrê û sê ji wanakê emelî jê dibin wek Dijwar û wek Ferhan û mamosta Ehmed Smaîl. Ji roja 15 meha heştan ya îsal de û di dema pêşwazeya cenazê şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî ku li Herêma Kurdistanê di şerê li dijî DAIŞ de şehîd ketibû, çekdarên PYD'ê hejmareke serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê revandin û heta niha di girtina serkird û endam û alîgirên wê de berdewam e.